Paldana miletê Dêrikê û gundê dor û berê wê serê 95% ser çandinî ye. Heyva Hezîranê heyva mûsim e. Îsal kêmbûna derasa di egera kêmbûna û giranbûna mazotê de gelek caran tinebûna wê jî pirsgirêkên mezin peyda dike. Tevlî metirsîna agir û nebûna agirkuja. Ji bo buhabûnê gelek derese derneketin jî. Emal sê taq in. Dolab sî hezarî bûn em 150 dikirin. Û ê tirêla wilo û zeyt jî xiyarek bi 2000î bû anak em çûy anî bi 7500î. Û bîlya misaya mazotê heqê 500 em çar û nîva dikirin. Meşakilê deresa ji ber wilo kêm in. Salên borî zêdetir 39 navendên dexl û ce di herêma Cezîrê de yê wergirtinê hebûn. Îsal şeş navend tenê diwergirin. De yanî ev zad ber vê tavê dimînê meşakilê wê hene belkî di heyvê dî dor negihê me. Vî awayî bi di heyvê dî ekî dor nagihê me. Tu qamiş û jî ser dorê jî pê heta 10 roj dimînin ser rayê de heta ew digerin bê firotin. Meşakilê me yanî zêde zor in û em çinînê re jî me zehmetî dît mazot û eşa meşakilê wê heta me çinî elhamdulillah em jî xilas bûn bê meşakil. Cotyar maye halê heyrî ji ber giranbûna buhayê veguhêstina berê îsal ji Dêrikê ta Qamişlo her wiha metirsîna rê û her roj timbêl bimîne di bin bar de zêdetir 10,000 wereqê Sûrî û carna 10 roja dimîne di dorê de. Bira em mane heyrî bixwere. Niha berî niha Dêrikê hişmet kirî xweş bî berî di sê sala gelek xweş bî. Niha bê bibin Qamişlo, Qamişlo rêbar nexweş e. Meşakil hene di rê de, teşlî heye, kuştin heye. Em ji xwe neqeder em bibin Qamişlo. Li wir teklîfa rê jî gelek zêde ye. Yanî siyara berê vir heta mîra Dêrikê 10,000 re çû. Niha vir heta Qamişlo taba tonê 4,000 yanî 100,000 Sûrî ser me dikelife û me biha zêde giran e. Û em gelek mane heyrî em nizanin em ê zadê xwe bi kur ve bibin. Ji alî gidî ve pirsgirêkên şifêrê tombêla jî hene. Perê me mêrkê muzara perê xwe hê nestandine. Hê nestandine. Îma wextê ew nestîne ya tu re êşkî dê bidê bidê me. Ew êşkî dê bînê bidê me feqîr. Wextê ku vî malî nestînê û daya vê mîra hanê an vê merkeze hanê selimandiye û pera nestandine êşkî dê perekê me bidê me. Yanî meşakilê me ve awayê de gelek hene. Mîra Dêrikê sala borî di vî demî de rê û rêbar tê de nebû. Tevlî karkerên yê dirahiştin çuwala jî ev mûsimê karê wa bû. Halê borî Xwedê gelekî baş bû. Yanî me nanê zarokê xwe ders xist, meîşeta me pê diqeda lê Xwedê îsal em hemû tengayî de de ne. Ez zêdeyê wî lê tiştekî dî nîne. Aha Xwedê ve çingalê me distê me de ne û ti şixulê me nîne. Em hemû ser va resîfe rûniştî ne. Heft çewal bûn, min jî wek heşt çewal min dan wek xeyrê xwe û ez şifêrê derasê min jî. Yanî zehmet e ji me re jî. Heya tê çandinî, heya cot û mazot û tabê û yanî giş zehmet. Erê qit'a biha bûn bez vediger ser pişta felah û feqîr e yanî. Ev. Û saet. Îsal mîra Dêrikê xir û xalî ye. Rêveberê wê jî newêrî tu dîtina bi me re bike ji ber wa kesên xwe dibînin desthilatdar ji ber ku destê xwe danîne ser mîra Dêrikê jî. Mûsimê devera Dêrikê û gundê dorûberê wê va tê çinîn, pê ku yê cotyar zanibe ev mûsimê hene yê bi ku dê veherê. Gundê Tildarê, Ehmed Sofî, Ark TV.